Ev rêkxirawa Geşbûn em li kempa Domîsêk kar dike. Em zarokêt xudan pêdiviyê taybet re kar dikin. Hindî em pê çibîn harîkariya wa dikeyn, umûrêt wa devir dikeyn, şolêt wa cêbecê dikeyn. Em spasiya gelek mamostaya bikin ku harîkar bûne digel Geşbûn wek şolekê volantîrî. Spasiya taybet jî bo Birhayê ku ev Ev rûke bo me konferans hola konferansê vala kirî ku em ahenga xwe lê bigerîn. Em ê wek Rêxirawa Geşbûn em rabûne bi vê çalakiyê ji bo piştevanî ji kesên kêm endam re û em ê spasiya çi rêxirawê amade bûn li vê dekê û hazir bûn bi me re û çi kesên alîkariya me kirin ev çalakiya me bi rê vere. Em îro rol vê derê hazir in ke munezeme ji ber em kêfxweşiyê têxin dilê kêm endam. Em dixwazin kêfxweşiyê têxin dilê wan de ji ber wana û xeyrî wan jî li wan binerin bê çawa hîn dinyayê kêfxweş in û em ke merkez li vê derê li kampa Domîs hazir in. Em îlaca fîzyayî dikin, em dema nefsî dikin ji her kesî kêm endam û teban em mecmûa kamil em wan dixin nav hevdu em demcê çêdikin ji ber miletê me biewdin ser hevdu yani nehisin kêmaniyê ticarî. Wekî te ji sînê.